جبو احمد حسینی از ایرو نه تو هلبستان بجم نه جی چیروکن گوتنین می ایرو ویجه هلبستان بیتر هست بن از نخوازم بحثاته یم بحثا خواه جه بیتر دخوازم بحثا وی خاچره که دنابرا خواه او تدا بکم او سا جی اف هستین هرکی جه زانینه بیتر خواه دسپیرن نزانینه من نزانی بو گاوا ام لعاموده چی بون تو بری من به 12 سالان جدایک بوی ازو مزم بوم تو جی وکی خواه جوان مای مدیت او 12 سالن دنابرا مده مینا 12 روزان وسا مینا دو جوانان انبون هوال te helbest nivîsandin min çîrok di şevên wêjeyî yên di jêrzemînan de me bi zimanê xwe yê qedexe çêdikirin wê hevaltiyê şex da me got qey em ê wilo bi hev re mezin bibin û jiyana xwe ya siberojê li ser eynê axê û li bin eynê esmanê derbas bikin min nizanîbû erda bin lingên me em mirovên bêdewlet dê her dem bihece esmanê ser me wê her dem bi balandeyên reş yên êşê tijebe û her yek ji me wekî noka tulkevirxî wê bi deverekî de bipengize. Para tê bû berfa Swêdê û ez mam pasvanê girê şermola ê herifî dostê mirî û dînên Amûdê. Min nizanîbû em ê bibin hevalê hev yên penaberiyê jî. Baş tê bîra min. Te ji min re digot heta tu karibî neyvir. Li wir bimîne. Li Amûdê bimîne. Ez ê bêm cem te. Min dipirsî çima? Çi li wir heye? Her gav bersiva te ev bû. Ji bilî cixare kişandanê û qehwa tal û mirinê tiştek li vir tune ye. Min nizanîbû wê rewş rê nede, tu yê neyêce min û ne jî wir rê bide ez li wir bimînim. Gav ez giham cem te, şûşeyên rihê min yek û şikestin. Min xwe daqul kir da piçek û pariyê qizêzan ji erdê bidim hev. Di wan keliyan de ez tê gihîştim bê te çima ji min re digot li wir bimîne. Min nizanîbû. Dema mirov ji neçarî dibe penaber û tê welatekî nû bi çavekî tê û çavê din li şûna xwe dihêle. Bi guhekî tê û guhê din li şûna xwe jî bîr dike. Wiha jî bi lingekî tê û lingên din bendewarê vegerê dimîne. Wisa jî nîvê din ê jiyana xwe bavdana şitlê bêrîkirinê diqedîne. Min nizanîbû em ê bibin hevalê hev yên siyasêtê jî. Mîna mirov pêkenokên kevin bibêje te ji min re behsa xewnên cîwaniya xwe yên siyasêtê dikir. Te behsa vê partiyê, min jî ji te re behsa wê partiyê dikir. Lê me partî û siyaset her tişt bi wêjeyê guhertibû. Tu bi hûnandina guliyên kurmanciyê daketibû û ew dikirin helbest, ez jî bi miriyên xwe yê ranazin û bi mêrên ku li welatê me avistibûn daketibûm. Min nizanîbû gava rojê mîna 12 adara 2004 tên û berê wê û piştî wê, gava gulên qedereke reş li ber deriyê me xwîna mirovê me dirijînin wê ne nivîsandina helbestê, ne ya çîrok û romanan, ew ê nikaribe ne bêhna min û ne jî bêhna te derxîne. Ji ber vê diviya bû di qada wêjeyî de ne yek li vir û yek li dera dîtir lêbelê hemû bi hev re û em bawekê komî tev bigerin. Banga xwînê bû sedema avakirina HRRK'yê, Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Sandvikena Swêdê. Min nizanîbû wê rojek bê û tu yê di darbestê de bibî mîvanê navenda HRRK'yê ya ku te bi xwe li Qamişlo ava kiribû. Min nizanîbû te min wîsekine. Min nizanîbû xewna jiyanê mîna brûskekî tê wisa jî bi lez û bez diçe. Min nizanîbû. Min nizanîbû maka her tiştî reşayî ye, mirin e, jiyan tenê ew stêrka li esman dixurice. Ew dirêja ji ronahiyê ya bi lez û bez zikê reşayiyê diqelişîne, wekî ji nişka ve tê, wisa jî ji nişka ve diçe. Min nizanîbû çi qasî kêfa te ji her kesî re bê tu ji hemû al û sembolên xelkê xwe hez bikî, tu
تو همیان به هفره بکی کلمکی آگر و دو کراهی دلی خواه مزن ده و شیری دیسا جیوی هنک هبن نخواسم اوی بجن کن این ده جیانه ده دستی و ندیگیشتن بلندایی سری ده پشتی چوینه ده کری خواه توش کرن دخواستن ده پشتا ناوی ده دلیخن دخواستن تا بکن یه کومکی نه یه ملتکی یه گندکی و نه یه ولاتکی من نزانی بو جهر ملی بیتر کرد لهمبر هف دجوار سرت غدار ببخت به وجدانن وسا جی لهمبر خلکندن نفس بچوب متوازی به ادب همن و حرمت کارن من نزانی بو من نزانی بو اوه دبیجن کرد نه کردن بره نه بخوا دکنن جنشکه و من دید مینا بره ام پشتا خوا ددن کیجان دیواری ده شوه که بدنگ ده به سرمده دکه ام دوستانی بروج به کره دکن به شو را دزین روج adın serisi be em kirawi di pişta xwe de dibîne. Min nizanîbû çîrokên têkçûnên ji ber xiyanetê û yên trajediyên ji ber bêkesî û belengaziyê wekî ku bav û kalê me ji me re digotin em ê jî navan biguherin û eynî çîrokên xemgîn ji zarok û nevgiyê xwe re bibêjin. Min nizanîbû. Min nizanîbû çîroka mana me ya bêdewlet û çîroka êşa me ya giran ya piştî و هر و هر بردوام بکه و کی بخوازه دarbekî li zikê me bixe em ê her û her bibêjin ax pişta min. Min nizanîbû piştî bi hezaran şehîdan, bi hezaran birîndaran, bi sed hezaran penaber û mişextiyan dîsa jî em ê nebin dewlet û em ê li ser xaka xwe necevin. Dîsa jî her yek ji me wê li welatekî biyanî bimre tu li Swêdê, ez li Almanya, yê din li Belçîka, Hollanda, yê dîtir li Avustralya û Kanada. Min nizanîbû şêxê min ku ev jiyana min û te ya wêjeyî li rojava mîna balindeyekî ye. Ez baskek, tu jî baskekî din. Tu baskê min bûyî hevalo. Di dehê Adara 2026 de baskekî min şikest. Dil nema dikare ne bi helbestan ne jî bi roman û çîrokan re bifire. Min nizanîbû. Min nizanîbû em ê rojekî ji rojan wisa ji nişka ve mezin bibin û bibin yên mirinê. Min nizanîbû bêrîkirina piştî mirinê kaniya serekê ya xemgîniyekê bêne ave. Min nizanîbû mirin rastiya bi tenê ya jiyanê ye. Ji ber vê em ê heta mirinê bêriya te û kurmanciya te bikin. Oxir berreho li benda me ve. Vaye em bi rêdane. Dûr neçe. Em jî tên.